Li rojhelatî gundewarê Idlibê firokeyên rejîmê bajarê Seraqib bi hejmarek êrîşên asîmanî armanc kirin û hate diyarkirin ku komkujiyeke mezin li wir çêbû û di encama wê de 15 kesên sivîl di nav wan de jin û zarok jiyana xwe ji dest dan û gelek ji wan birîndar ketin. Her wiha hîn jêderan dane diyarkirin ku firokeyên rejîmê bajarê Binniş bi gaza klorê topbaran kirin û di encamê de hejmarek ji sivîlan jiyana xwe ji dest dan. Li Bakurê gundewarê Idlibê heman çalakvanan ragihandin ku hêzên Artêşa El-Fetih yên Artêşa Azad îro di danê sibaha de avahiya Zanîngeha Idlibê û rêbenda El-Înşaat, Kensirwa, Xezel û Seraya kontrol kirin. Di heman demê de Artêşa Azad avahiya El-Dubat ya di hundirî bajêr de bi mûşekên hawinê armanc kirin û hejmarek ji leşkerên tê de kuştin. Her wisa hîn jêderên meydanî dane diyarkirin ku li kampa El-Qermîd ya li başûrî bajêr bêtirî 40 leşker û 5 efser ji rejîma Esed cuda bûn. Li aliyekî din û piştî ku Ketîbeyên Îslamî û Artêşa Azad daxuyanî kirin ku wan dest bi cenga rêzgarkirina bajarê Idlibê kirin, wan êrîşî bajêr ji sê navçeyan kirin û ragihandin ku wan rêbendên Sadko, Kehreba û El-Mesbeh, Nivîsgeha El-Dûr û Xezel a kevn kontrol kirin. Her wiha hate diyarkirin ku Artêşa Azad di wê operasyonê de dorpêçkirina hêzên rejîmê li ser bajêr şikandin û pevçûn heta niha li derdora bajêr berdewam in. Hevdem Artêşa Azad riya di navbera gundê El-Fûe û bajarê Idlibê de kontrol kir û navçe bi tevahî hate rêzgarkirin.